Çend rojan Serokê Sûriyê Beşar el-Esed ne li Sûriyê bûye. Bi dizî wenda bûbû. Heta rojnameyeke Almanî Bild got Esed reviyaye. Hinek medyaya Îsraîlî jî behsa reva wî kiribû. Yanî gotibû reviyaye. Lê piştre derket ku Serokê Sûriyê Beşar el-Esed bi dizî, bi nehênî çûye Mosko û li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin civiyaye. Li gorî rojnameya El Watan, rojnameyeke nêzîkî hikûmeta Sûriyê ye, roja Înê Esed çûye Rûsya û li gel Potîn hevdîtinek pêk aniye. Esed û Potîn gotûbêjên girîng encam dane û rewşa siyasî û serbazî û êrişên dawiyê yên ku li Helebê çêbûne gotûbêj kirine. Di pêwendiyeke telefonî de di navbera Serokê Sûriyê Esed û Serokê Îmaratê Mihemed bin Zayed de tekezî li ser wê yekê hate kirin ku divê şerê terorê were kirin û heta ku bi temamî ji nav tê birin. Her duyan tekezî li ser parastina aramî û yekperçeyiya xaka Sûriyê kirin. Berdevkê Lihevatina Niştimanî ya Sûriyê Omer Rehmûn ku ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye, ji Rûdawê re got, ji serê sibehê ve piştî ragirtina rawestandina êrişa çekdarî, çekdarên Heyet Tehrîr Şam, artêşa Sûriyê ji nû ve Tevahiya gundewarê Hema xiste bin kontrola xwe. Rehmûn li wê yekê jî tekez kir ku tevahiya gundewarê Hemayê niha vegeriyane bin kontrola artêşa Sûriyê. منذ الصباح الباكر بعد استيعاب الهجوم. Ji serê sibehê ve piştî ragirtina êrîşa çekdarî û êrîş û dengoyên medyayî yên Cebhet el Nusra, Artêşa Erebî ya Sûrî ji nû ve tevahiya gundewarên Hemayê kontrol kir, ji Çiyayê Zên el Abidîn heta Tîbet Îmam, Letamnê, Hilfaya, Soran, Tirêmsê, Miherde û Sqêlbiyê, Keferzêtê û Mûrik. Tevahiya gundewarê Hemayê hatiye rizgarkirin û xalên Artêşa Erebî ya Sûrî hatine cîgîrkirin û amadekarî ji bo çûna gundewarê Idlibê ye. Êdî çi tiştên nû di derbarê şerê Helebê de û şerê di navbera şervanên Kurd YPG'ê û çekdarên Heyet Tehrîr El Şam de çi tiştên nû hebû di vê bultenê de min ji we re pêşkêş kir. Sibê saet 7 dîsa em ê li gel hev bin û em ê bizanibin ka wê çi rû bide çi rû nede. Min ji we re got saet bi saet rûdanên nû hene guhertinên nû hene. Heta siba bimînin di xweşiyê de mala we ava we temaşe kir û xatirê me.